Dem baş xwendekarên hêja û delal, îro em dîsa bi hev re ne waneyekê nû û agahiyên nû. Em di beşa xwe yê siyemîn de ne, waneya me waneya qata avê ne. Li vê de me di waneya xwe yê borî de me pêkhateyê erdê nas kir. Bê erda me ji çi pêk tê, çi çend qatê wên hene, taybetmendiyên wan qata çi bûn. Duvre me nas kir cûreyê kevira jî li cem me çi kevir hebûn, taybetmendiyên wan kevira ji sûdegirtina ji wan keviran jî me nas kir. Ana em ji erdê herin avê. Li vê dekê li cem me av. Giringiya avê di cîhana me de heye, di cîhan di jiyana mirov de, jiyana çi zindiya de giringiya avê de heye. Lê wek em bêjin av jî bûye sedemek sedema jiyanê li ser cîhana me. Temam me got gelek gerestêrk hebûn di gerdonê de sedemek ji wan sedemê ê ku gihiştiyê jiyan li ser cîhanê bibe ew av bû jî. Temam li vê dekê av li cem me me got ew jî sedemek ji sedema a jiyanê bû. Li vê de em nas bikin rêjeya avê di ser cîhana me çi qasa ye. Ana her yek em ê bêjin çiqa ka rêjeyekê her yek ji xwe re dideyne dibêje ev qase ye lê rêjeya tekez li cem me 71 ji sedî av e li ser wê cîhanê û 29 ji sedî bejahiyê yan zemîn jî em jê re dibêjin. Temam li vê dekê av rêjeya avê li ser zemîna me li ser cîhana me çiqasa ye 71 ji sedî ye û zemîn jî yan bejahî 29 ji sedî ye. Li vê dekê em ê bên ana ev 71 dabeşkiriyê bi gelek wek em bêjin rewşê wên jî hebû. Gelek rewşê wên jî hebû. Li vê demê nas bikin ev 71 li kwê dekê bêtir e, li kwê dekê kêmtir e. Li vê dema got jî cîhana me nîvqatbir wê dikir du beş ne. Nîvgoga Bakur hebû, nîvgoga Başûr heye. Li vê dekê nîvgoga Bakur bejahî bêhtir e ji avê ji nîvgoga Başûr û Başûr nîvgoga Başûr ava wê bêhtir e ji a nîvgoga Bakur. Temam? Ana wek em bêjin bi giştî me nas kir av li rêjeya wê ser cîhanê çiqas heye. Me nas kir bêhtirî wê li kîjanê kîja alî nîvgoga Bakur û nîvgoga Başûr me got bêhtirî wê a nîvgoga a Başûr e 71 ji sedî ye. Temam ana em bên herin me nas bikin yek bi yek ev av cûreyê ve ava dibiçin. Li cem me av ana em ê nas bikin destpêkê me werin em ê ji ê mezin dest pê bikin. Temam ana em ê bên oqyanos destpêkê me bên oqyanos. Oqyanos gava gitê bîra te tu dibê oqyanos. Ne? Ana bala xwe bidin goga cîhanê. Li vê dekê ev cihê şîn em dibêjin av e û cihên ê ev ê dîtir çi ye zemîn e yan bejahî ye. Temam? Li vê dekê ev ê şîn em bala xwe bidinê li vê dekê gava girt li cîhanê jî dimere tu dimere av ji zemînê jî bêhtir e. Temam? Ana em ê bên destpêkê em ê li çi nas bikin oqyanos çi ne. Oqyanos de me ew qasiyên avê yên kûr û fireh in di çalên mezin de Navbera parzemîna de kom bûne. Çalên mezin in, kwîr in, qasiyê avê ê kwîr in mezin in, bala xwe bidêne li vê dekê mê nas bikin. Ê mezin û kwîr in, di çalê mezin de di navbera parzemîna de kom bûne em jê re dibêjin oqyanos. Temam, me nas kir oqyanos çi ye. Li vê dekê oqyanos di cîhana me de pênc oqyanos hene. Hin zanyara jî dibêjin na sisê ne. Êdî tir dikevin deryeya deryaya wek deryaya tê pejirandin. Em bên destpêkê em navê va her pênca nas bikin. Cem e Oqyanosa Aram, a Atlantik, a Hindî, a Oqyanosa Qeşa ya Başûr, Oqyanosa Qeşa ya Bakur. Ev her pênc cem e hene. Ana me yek yek jî em ê nas bikin. Li kwê dekê ye, mezinbûna yê çiqas e ye. Temam? A herî mezin di cîhanê de oqyanosa a herî mezin û kwîr oqyanosa Aram e. Oqyanosa Aram a herî mezin û kwîr e di cîhanê de û a herî biçûk jî oqyanosa Qeşa ya Bakur e. Temam oqyanosa herî mezin û kwîr a kîjanê a Aram e û ya herî biçûk cem e oqyanosa Qeşa ya Bakur e. Temam li vê de me nas kir oqyanos çi ne, çend oqyanos di cîhana me de hene, a mezin û a biçûk kîjanê ye. Temam ana em ê bên yek bi yek em ê nas bikin li vê dekê. Ana em ê bên oqyanosa ya çi? Ya Aram. Me got oqyanosa herî mezin e di cîhanê de ne. Ew oqyanosa herî mezin e, ew rûbera herî a avê a herî mezin e. Em bêjin li ser rûyê erdê ev parzemîn di kwê dekê de ye. Ev oqyanos li kwê dekê de ye. Di navbera parzemîna Asyayê de ye, ana vay ev parzemîna Asyayê de ye û navbera her du Amerîka de ye, Amerîka Bakur û Amerîka Başûr. Temam? Li vê dekî ana bala xwe bidêne ev Asya ye, Amerîka Bakur, Amerîka Başûr û em bêjin a her du qeşayê ya Bakur, Oqyanûsa Qeşayê ya Bakur û Oqyanûsa Qeşayê ya Başûr dorpêç kiriye. Tema em dîsa ana xweşik nas bikin bê li ku de dikeve. Oqyanûsa Aram di navbera parzemîna Asya de ye. Her du Amerîka de ye, Amerîka Bakur û Amerîka Başûr û ya em bêjin Oqyanûsa Qeşayê ya Bakur û Oqyanûsa Qeşayê ya Başûr dorpêç dike. Rûbera wê çiqas e yê nêzî 169 pêhnok di do melyon kîlometr dama ye. Ev rûbera yê nêzî çiqas e yê 169 pêhnok di do melyon kîlometr Dama ev rûbera Oqyanûsa Aram a herî mezin e. Temam? Em herin dîtir ji mezinbûnê me gomê dest pê bikin a mezin duvre a em bêjin a Atlantîk tê. Oqyanûsa Atlantîk piştî Aram me got a duyemîn ji mezinbûnê tê a Atlantîkê li kwê de dikeve Oqyanûsa Atlantîk di navbera parzemîna Ewropa de ye valvêdekê Ewropa kanî Atlantîk Li vê de Oqyanosa Ewropa de ye. A Ewropa, li cem Ewropa, Efrîqiya, vay Efrîqiya. Vê de Ewropa, Efrîqiya û em bêjin her du Amerîka dîse, Amerîka Bakur û Amerîka Başûr û Oqyanosa a her du Oqyanosê dîs a Qeşa ya Bakur û a Başûr jî dorpêç dike. Em dîsa xweşik nas bikin li vê dekê li Ewropa û Efrîqiya û her du Amerîka, Amerîka Bakur û Amerîka Başûr û her du em bêjin Qeşaya ya Oqyanosa Qeşaya ya Bakur û ya Başûr dorpêç dike. Rûbera wê çi qasa ye me got a mezinbûn piştî aram tê 106 bêhnok 4 melyon kîlometr dama 106 bêhnok 4 melyon kîlometr damay. Ev a mezin a duyemîn tê, a ji mezinbûnê. A sisiya piştî mezinbûnê a sisiya Oqyanosa Hindî tê. Oqyanosa Hindî ji aliyê mezinbûnê ve piştî Aram û Atlantîk tê ji mezinbûna xwe li vê dekê li kwê dekê ye. Ana a Atlantik li vê dekê a Atlantik li di nîvgirava Hindistanê Efrîqiya rê nîvgirava Hindistan Çîniyê û Astralya bi Astralya û Endonîsya Astralya û Endonîsya û Oqyanosa ya Qeşa ya Bakur ve hatî dorpêç kirin. Temam me gol kodekê nîvgirava Hindistan nîvgirava Hindistan Çîniyê hatiye û Efrîqiyayê û Astralya û Endonîsya û Qeşa ya a Oqyanosa Qeşa ya Bakur dorpêç kiriye. Rûbera wê nêzî 73 bêhnok 5 melyon kîlometr damayê. 73 bêhnok 5 melyon kîlometr damayê. 73 bêhnok 5 melyon kîlometr dama ew a siyemîn tê ji mezinbûnê. Temam? Li vê dekê em herin a çara Oqyanosa Qeşayê ya Başûr. Oqyanosa Qeşayê ya Başûr li vê dekê ev oqyanos dikeve başûrî xêza şêstî. Ana me got xêzê ê me yê ê hêlên ê pehnayê. Temam li vê dekê dikeve kwê dekê başûrê xêza şêstî. Ana ev me got goga me yê a cîhanê yê li vê dekê Li cem ew xêzê me yê sereke hebûne. Dikeve başûrê xêza şêstî li vê dekê başûrê wê ha. Li başûrê wê ev oqyanosa ya a qeşa ya başûr dorpêç dike parzemîna Antarktîka li vê dekê parzemîna Antarktîka hatiye dorpêç dike. Temam ev a ya qeşa ya başûrê li vê dem Li cem me got di başûrî xêza şêstî de ye parzemîna Antarktîka dorpêş dike. Temam rûbera wê 20 milyon kîlometr damaye. 20 milyon kîlometr damaye ev em bêjin mezinbûna wê rûbera wê. Temam em herin ya dawî Oqyanosa Qeşa ya Bakur a me got a herî biçûk e di navbera oqyanosê me de ew oqyanos Li vê dekê li kwê dekê yê li çemsera bakur cihê xwe dikire, li derdora çemsera bakur cihê xwe dikire, rûbera yê çiqasa yê 14 melyon kîlometr damayê. 14 melyon kîlometr damayê. Ev vê de me nas kir oqyanosê me, oqyanos çi ne? Me nas kir çend oqyanos di me hene, rûbera wa di navbera kîjanê digire, me got a mezin aram e û a herî biçûk çi bû? a Okyanûsa Qeşa ya Bakur e. Temam em herin beşê dîn yên avê ê em bêjin rûberê avê qasiyê avê em herin derya. Derya çi ye? Derya ew jî rûberên avê ne ê ku kûrahiya wa û firehiya wa ji oqyanosa ne kêmtir in. Temam ji oqyanosa ew jî em bêjin qasiyê avê ne fireh in û kûr in jî lê ji oqyanosa em bêjin kêmtir in. Temam li vê dekê derya me got çî naxwe ceme rûberên avê ku kûrahiya wê û firehiya wê ji oqyanosan çi ye biçûktir in, kêmtir in. Temam, ana em ê bên vê de ceme cûreyên deryayê hene. Di ceme sê cûre hene, deriyên rexikî hene, deryayên hundirî hene û ê girtî hene. Ê rexikî ew deryayê çawa ne? Ê li vê dekê li qiraxên oqyanosa ne, li qiraxê oqyanosayên bi awayekî berfireh girêdayî, em bêjin girêdayî wan e. Wek deryaya Karîbî li Amerîka Bakur e, wek deryaya a Bakur li Ewropa, wek a li Asyayê jî deryaya a Japon heye. Li vê dekê em jê dibêjin deryaya rexikî, temam? Li vê de ew derya bi çi ne? Me got di qiraxê oqyanosa bi awayekî berfireh hatine girêdan bi wa ve, wek deryaya a Karîbî heye, cem e ew li Amerîka Bakur e, li Ewropa deryaya Bakur heye û li Asyayê jî deryaya Japonya ev deryayên ê çi ne? Ê rexikî ne, temam? Em herin beşê duyemîn li vê dekê li cem e deryayên hundirî. Ji navê wa xuya ne gava tu dibêje hundirî. Ew derya di navbera bejahiyê de asê mane. Tenê bi tengavekê girêdayî oqyanûsan e. Tenê bi tengavekê girêdayî oqyanûsan e. Ana bala xwe bidênê li vê dekê wek ev deryayên me bi tengavekê hatin girêdana wa bi oqyanosa re ne. Wek em bêjin wek deryaya spî a reş, deryaya Baltîq ev li vê dekê li cem e ew çi ne deryayên di bejahiyê di asê mane bi tengavekê hatine çi hatine girêdan bi oqyanosa wek me got deryaya spî li Asyayê ye. Deryaya Reş, Deryaya Baltîq li Ewropayê ev ji cûreyên deryayên ê hundirî ne. Tamam? Em herin a dawî deryayên girtî. Ew jî ji navê wa xuya ne ew derya girtî ne di ew derya di hundirê em bêjin bejahiyê di asêma ne hawirdorayê bejahî dorpêç kirî ti girêdana wê bi oqyanosa re tune ne. Tamam? Wek ana em bêjin deryaya mirî. Wek deryaya mirî ceme heyî a Xezer heyî a Aral heye. Ev em bêjin tên naskirin gelek dibêjin jî tê lêkolînkirin wek gola jî tên pejirandin dibêjin ji ber ku ti girêdana wê bi oqyanosa re tune ne. Temam li vê dekê me got a girtî li di hundirê bejahiyê di asê maye çi wek em bêjin bi dorpêçkiriye bejahiyê re çi girêdana wê bi oqyanosa re tune ye wek deryaya Xezer û wek a Mirî û deryaya Aral ev jî tê pejirandin wek me got dibêjin gol in. Temam. Nexwe me nas kir li cem me oqyanos, me derya nas kir, cureyê derya, ana em bên taybetmendiyên oqyanosa û deryayan çi ne? Li vê dekê taybetmendiyê di ava deryaya oqyanosa sê taybetî hene li cem me. Şorahî, germahî, tîrbûn. Şorahî, germahî, tîrbûn. Çawa ana hûn ê bêjin şorahî û germahî û tîrbûn. Ana ava me em bêjin ava oqyanosa û deryayan şor e. Çima? Ji ber têkiliya wa bi kevirên ê mezin ev kevirên xwe heyî bi milyarê salan re pêk tê, rêjeya wa xwe ya em bêjin ji hezarî 35 e. Ji hezarî 35 e. Ev em bêjin şûrahiya va ava, ava oqyanosa û em bê a deryayan. Gelek cureyê kenzayan jî di hundirê va keviran de heye, di va ava de heye wek xuya xwarinê, xuya ana em dikin xwarina xwe de. Wek xwe ya kalsiyum a potasyum ev e xwe li vê dekê em çi ne ji ava oqyanosa û a deryayan em derdixin çawa em derdixin gava ew a kevirên di hundirê avê de ew ew avên şor têkiliya bi hev re derdixin jê çi derdixin wek me got xwe xuya xwarinê xuya kalsiyum jî û a potasyum rêjeya a şûrahiyê li her deverî ne wek hev e cudahî di navbera wa de heye. Çawa cudahî di navbera we de heye? Wek ana em bêjin deryaya girtî, deryayên girtî wek derya a mirî, ana beriya ana me got ti girêdanayê bi kesîr tune ye. Ew av hertim wek hev e. Ne gi ava baranê bê li ser ti guhertin tê nayê. Rêjeya şûrahiyê li vê dekê bilind e. Çima? Ji ber ku têkiliya wê bi çi re em bêjin bi girêdanayê bi kesîr tune ye, avayê nayê guhertin. Ew av tenê wek xwe dibîne ji ber wilo gi em bêjin Rêjeya a xwê tê de bilind e, a şorahiyê tê de bilind e. Me got mînak li ser wek deryaya a mirî. Temam, li vê dekê na xwe me nas kir, şorahî li her deverî, her avê ne weke hev e. Ji ber ku çi? Ji ber ana deryeyên hene, ev deryayên giritî Tigrê dana wê weke em bêjin bi oqyanosa tune ew av nayê guhertin, li wê dekê rêjeya şorahiyê li cem wê bilind e. Temam, ana em herin deryayên ê gil nîv qat birê. Şorahiya wê ne bilind e. Çima? Ji ber ku li vê dekê ana li cem e. Ana wê gelek bêjin Li vê de ev deryayên ê aliyê nîvqatbirê şorahiya wê ne bilind in. Çima? Ji ber ku hertim av li vê dekê heye. Li vê dekê hertim baran hene li cem me nîvqatbirê ev şorahiya wa deryayan ne bilind in. Piştî şorahiyê germahî jî tê. Li vê dekê germahî girêdayê wê çi ye? Me got roka me jêderek jêdere germahiyê ye li ser rûyê erdê. Dema ku girok li cihekî dikeve em her kes zanin cê girok lê dikeve li vê dekê çi bi jî av be zemîn be wê li cem me çi be wê germahiyekê bide. Temam? Cê girok dûrî wê be ya gelekî lê nakeve û li wê dekê sarbûn hebe ne? Li vê dekê dema ku tîrêjê rokê li avê dikeve ana çalên mezin me got ew oqyanosên mezin gava gelekî kwîr in ma gelo wê av bige wê ew kûrahiya mezin? Na li vê dekê tîrêjê rokê digê kwê dekê heta kûrahiya 360 mitrî tenê. Piştî 360 mitrî tîrêjên rokê nema digê wê avê li vê dekê av cem e wek me got germahî jî tê guhertin. Çawa tê guhertin? Ana li vê dekê em bê goga me cîhanê me got li vê dekê xêzê me tehnayê jî hebûne. Rok me got li nîfqat birê tîkê hertim. Tamam li vê dekê gava gitîk bi cê tîk be wê germahiyayê çawa be rok? Li vê dekê wê ceme germahiyayê bilind be. Her aliyê çemsera dire ceme me got tîrêjên rokê xwar dibe dûr dibe li çemsera me got qeşan hertim ceme ne ji ber tîrêjên rokê xwarin li wan dera. Li vê dekê ana ev em bêjin ev tîrêjên rokê jî bandoriyayê li ser avê heye. Tamam eme go dema go li ser aliyê nîv qat birê vê dekê wê tîrêjê rokê tîk be germahî bilind be ava wê dekê jî wê bilind be. Şev û roj li cem e. Ev jî bandorekî li ser avê dike çawa şev û roj dema go giroj be ev Em bêjin herêmê gitim roj bo û rok lê hebe û li wê dekê çawa be hertim germahiyayê bilind be. Gava dibişev li vê dekê cem me jî çi ye? Gava dibişev wê sar be. Temam? Ev jî guhertin tê diheyî li aliyê avê. Temam? Li vê dema go naxwe rok jî bandoriyê li ser avê dike. Dema ku li cê germ be bi ava wê wê germahiyayê bilind be, cê sar be jî germahiya wê wê nizm be. Temam em herin a dawî taybetmendiyê wê tîrbûn. Tîrbûn bandora germahiyê û şorbûnê jî li tîrbûnê heye. Çawa? Ana cê em bêjin ge şorahiya wê gelek be wê tîrbûna yê jî gelek be. Temam cê ge şorbûna yê gelek be, şorahiya yê gelek be wê tîrbûna yê jî gelek be. Temam li vê dekê me got tîrbûna av gava ge şorahiya yê gelek be wê em bêjin tîrbûna yê jî gelek be. Tîrbûna ava sar jî bêtir e ji ava germ. Ana cê germ, ana em herin çemsera sar in e. Li vê dekê tîrbûna avayê bêhtir e ji aliyê avê nîvqatbirê. Temam ev her du em bêjin bêtir xweşik em nas bikin. Me got li cê sar tîrbûn bêhtir e ji ava wê bêhtir e ji avê cê germ. Li vê de şorahî jî cê şorahiya bê gelek be wê tîrbûna wê jî gelek be. Temam? Ev li vê dekê li cem me em bêjin tîrbûn ev e. Me taybetmendiyê wê jî nas kir, şorahî, germahî û tîrbûn. Temam? Em herin cureyekê din jî ji cureyên van ê avê li cem me gol heye. Gol, ana me oqyanos bir, me derya bir em bên gola. Gol çi ne? Ew jî rûberên avê yên ku bejahî hatine dorpêçkirin ji deryayan jî biçûktir e. Temam rûberên avê yê ku bejahî hatin dorpêçkirin û ji deryayan biçûktir e. Li vê dekê li cem me cureyên gola jî hene. Golên xwezayî hene û golên ê çêkirî yan pişt bendava jî hene. Li vê dekê ê xwezayî em her kes zan gava di tişkî bêje xwezayî ew cûre ge em bêjin bi karîgerên xwezayî hatine çêkirin ne bi mirova hatî çêkirin. Temam li vê dekê ê xwezayî jî dibin cem me beş. Golên ê bi sedema derzînê çêbûne, golên volkanî, golên ê di dewlînên de çêbûne û hin golên din jî hene. Ana em ê bên destpêkê golên bi sedema derzînê çêbûne. Çawa bi sedema derzbûnê? Dema ku giderzek çêbibe, li cihekî dikeve. Temam? Carinan zemîn tê xwarê û bi kortikek dirêj tê çêdibe û kinarê kenarê wê bi kenarên bilind çêdibe li vê de li cem me çi çêdibe piştî wê bi avê bi ava baranê bi ya bi ava cema be tije dibe li cem me golekê çêdike temam li vê de ana em ê xweşik waneyekê wek em bêjin wêneyekê xêz bikin dema ku ana ev zemîna me ne derzik li vê dekê ket temam cihek dikeve xwarê cê dî bi kenara em bên tê dorpêçkirin. Li vê dekê wek cihekî kûr li cem me çêdibine, wek kortikekê li cem me çêdibe. Li vê dekê çi li cem me çêdibe piştî wê bi ava baranê yan bi ava çemekî tê dagirtin tije dibe li cem me gol çêdibe wek gola a derza Efrîqiya wek gola Victoria. Temam wek gola Victoria an li derza Efrîqiya de derzîna di derza Efrîqiya de çêbûye. Temam em herin a dîtir golên volkanî. Di dema gava git dibe golên volkanî cih de çi tê bîra te? Volkan tê bîra te ne? Gava git dibe volkan. Gava ku volkan cem me çê dibe. Em hemû volkan nas dikin ne? Ew devê volkan. Tamam piştî ku volkan hat vemirandin, piştî wek dibê nema çalak dibe, ew devê wê volkanê wek kortikekê dibîne vala Bi sedemên em bêjin ava baranê re, ava çemekî were, ew volka ew devê wê volkanê tije dibe tamam li cem me çi çêdike li cem me golek volkanî çêdike wek gola krater li Amerîkayê wek gola Mesada li Sûriyeyê jî ev gol çêdibe û gola Wanê jî golek volkanî jî li cem me li Kurdistanê ye. Li vê dekê di sedemên dijî çêdibe golên volkanî hin dijî hene. Divê piştî ew heyberên volkan gava kom dibin û riya çemekî digire ew jî dibe dibe çil ceme dibe golik volkanî dema ge ew heyînên ji volkan derdikevin ne li vê dekê gava ge kom dibin û devê çemekî digirin nema dihêle wek em bêjin riya çem nema berdewam dike li vê dekê ew ava li vê de dicive li cem ew jî golekê çêdike wek gola waw li Lîbya a Qetînya li Sûriyeyê temam li vê de ev jî me got di awayê a golê volkanî çêdibe em herin adî golên di dewlînan de çêdibe ew gol çawa ne Dibe ku binê şikeftekê, şikeftên bin erd, em hemû şikefta nas dikin, kevirê wên gava gi kilsî bin, sed gava gi ew kevir tên hilandin ya vedibin, temam, ew gol gi tije dibin, li cem me çi çêdibe, li cem me golik çêdibe. Temam, ew kevirên me got ew kevirên kilsî bin, bi sedemên cûr bi cûr tije dibin, vedibin, ew gol gava dadikevin, wa binê wa şikefta li cem me golekê çêdikin wek gola a Smoqyayê li Rojava. Temam wek gola Smoqyayê li Rojava. Ev di sedema a dewlînan de hin golên dijî hene wek em bêjin golên beravî ê qeşayê yên ê çema jî. Temam wek golên beravî me got û yên qeşayê yên çema jî. Temam. Li vê dekê me golên xwezayî nas kir. Golên çêkerî yan ê pişt bendavan gava tu bê çêkerî yanî mirova çêkirine. Ew jî gava gi em bêjin ji dîwarên ku li piştî avên diherikin çêdikin em jê dibên golên bendavan. Tê gotin piştî em bêjin avên gava wek ana çemek hebe temam ana val vê dekê wek piştî çemê Firata gelekî bendav hatine çêkirin. Li cem me ji bo ku wek em bêjin ew ava çem ne bi lehiyek li cem me yan sedemên karîsetê mezin çêkil vê dekê kirin çi bendav piştî wa gola ji piştî wa çem ma golê ji me re hatin çêkirin bendav çêkirin ji me navê wa kirin golên bendava wek mînak gola Dokan li başûrê Silêmaniyê hatî çêkirin. Ev jî li piştî çemekî hatî çêkirin. Ev gol em jê dibêjin golê ê pişt bendavan jî yan ê çêkerî yanî mirov hatiye çêkiriye. Li vê dekê çi sûdeyê em ji golan digirin? Ji vê dekê rolek mezin ji va em bêjin ji va golan tê girtin. Ji bo çandiniyê, ji bo hilbirîna enerjiyê, pêdexistina a em bêjin bermahiyên avê wek masiyan ji bo hênkirina avhewayê û geşteyariyê jî. Çawa hênkirina avhewayê? Dema ku here cihekî di av tê dihebe wê avhewaya wê hênik be û xweş be. Ji bo geşteyariyê jî wek ana em bêjin Gola Wanê cihekî gelekî em bêjin cihekî dîrokî jî û cê geşteyariyê jî. Temam li vê dekê ev sûdeyên em ji gola digirin. Li vê de me nas kir oqyanos çi ne, derya çi ne, gol çi ne, ev heme tiştên ê ku girêdayî qata avên ê ku girêdayî ava me ne. Li vê de hin hin dî wek em bêjin diyardeyên dî hene têkiliya bi avê re hene girêdayî avê ne. Wek em bêjin girav. Li cem me gava ginav tu dibêjî girav. Ew çi ye? Ew girav ew ji bejahiyê ku bejahiya ku hatî bi avê dorpêç kirî em jê re dibêjin çi? Girava girav. Wek girava Grînlandê. Temam? Wek girava Grînlandê giravên dijî cem me ana li Kurdistanê hen wek girava Ixtemar di gola Wanê de. Temam? Girava Grînlandê li vê dekê li cem me ew girava a herî mezin e jî. Me got li cem e li Kurdistanê jî wek girava a Extemar jî heye. Temam me got ew bejahiya ku bi avê hatiye dorpêçkirin em jê re dibêjin çi em jê re dibêjin girav. Em herin kendav. Kendav çi ye? Kendav ji avên ku ji sê hêlan bi bejahiyê dorpêç bûye em jê re dibêjin çi em jê re dibêjin kendav wek kendava Besrayê. Temam avên ku bi sê aliya hatine dorpêçkirin, bi sê ji sê aliyan bi bejahiyê ve dorpêç hatî dorpêçkirin vê dekê her sî aliyê wê em bêjin bejahiyê hatî dorpêçkirin em jê dibêjin çi em jê dibêjin kendava kendava Besrayê. Kom girav Kom girav çi ew komikên giravan ên nêzî hev in wek Endonîsyayê. Temam ew kom giravên ê nêzî hev in ana em dikarin vê dekê ehl vê dekê vane. Ev kom giravên nêzî hev in. Temam em jê re dibêjin çi? Em jê re dibêjin kom girav wek komgirava a Endonîsyayê. Temam em herin a dîtir nîv girav. Nîv girav ji navê xuya ye ku ji bejahiyê ji sê aliya ve hatiye dorpêçkirin. Temam ji bejahiyê ve hatiye em bêjin bi sê aliya ve hatiye girêdan wek nîvgirava Hindistanê jî wek a Erbistanê li vê dekê li vê dekê li cem me ehvaye bi avê hatiye dorpêçkirin bi sê aliyên wê. Temam hatiye dorpêçkirin em jê re dibêjin nîvgirav. Bendav. Bendav. Ana bendav çi ye? Ew jî bendên çêkirî ne. Ew wek em bêjin di rêgeha çeman de hatine avakirin, golek avê hatî çêkirin piştî wê em jê re dibêjin çi? Em jê re dibêjin bendav. Ana jî me got golên benda piştî bendava çawa bûn? Gava piştî çemekî tu em bêjin golekê tu çêke em jê re dibêjin çi? Bendav e. Wek bendava a Tebqayê ye. Em jê re dibêjin mînak a bendav. Tamam? Em herin tengav. Tengav jî ji navê xwe ye teng av. Ji riyên avê yên xwezayî ye û teng in ku bi sedema bi sedemek xwezayî hatî çêkirin di rûberên avê bi hev dû girêdan e. Tamam? Ew jî me got bi sedemên tengav yeka xwezayî ye, riyek xwezayî ye. Wek me got li vê dekê ana ceme gelek tengav jî hene. Li vê dekê tengava a Cebel Tariq li cem me heye. Temam. Di riyê avê bi hev hatine girêdane riyek teng e. Ew av di av di aliyên avê bi hev dû girêdane wek tengava Cebel Tariq tengava a Birîngî. Temam. Em herin dawî diyardeya dawî co. Co çi ew rêya avê hatî vekirin di navbera du rûberên avê hatin vekirin ji hêla mirova hatî vekirin ev ne xwezayî ana tenga xwezayî bû lê co mirovî ye li vê dekê du riyê avê hatine vekirin di navbera du riyan de em jê re dibêjin çi em jê re dibêjin co wek coya Siwêsê li vê dekê coya Siwês em her kes em nas dikin hevay li vê dekê coya Siwês li vê de Coya Siwês a me go ji gola a Victoria hatiye çêkirin. Temam hatiye kişandin di navbera du rûberên avê hatiye kişandin wek coya Siwêsê yê. Li vê dekê ew wek coya Benema jî di navbera her du Amerîka de ye, Amerîka Bakur û Amerîka Başûr vayê ha vê dekê ye. Temam coya a Benema li vê dekê ev co armancê wê jî hene armancê kişandina wê jî hene. Li vê delce me wek çi wek ji bo hesankirina çûn û hatinê kurtkirina a rê jî ji bo avdaniya çandiniyê jî hatine ji bo parastina erdê jî ji zuhabûnê ana em bêjin ew cê hatî kişandin ew erda jê hatî kişandin hemû zuha bû Dema ku ew co hatiye jê kişandin çi bûye ew hawirdora wê coyê hatiye wek em bêjin parastine ji bo zuhabûnê. Temam li vê dekê em me nas kir li ceme qata avê çi girêdayî avê ceme oqyanos, derya, em bêjin hin diyardeyên dî ê girêdayî avê me golê xwe nas kirin taybetiyên wê cureyên wê jî me nas kirin. Ana ez û we bi hev re em ê bên pirsên nirxandinê jî çareser bikin li vê dekê ser rûpela 98. Pirsa yekê. Navên oqyanos û parzemîna li ser nexşeyê li jêr de di leynûsa xwe de destnîşan bike. Ana li vê dekê ez we bi hev re li ser goga zemînê ê we jî hûn li cem xwe destnîşan bikin. Ana ev qasiya mezin ev parzemîna a herî mezin me got kîjan heye parzemîna Asyayê. A dîtir a li ber wê li vê dekê bi girê weke em bêjin hatî girêdan jê cengek ji ê wê yê Ewropa ye. Li vê de a vê de ev Efrîqya ye. Ev oqyanos oqyanosa Hind e. Li vê de ev oqyanosa Aram e. Ev Ustralya ye. Û ev her du Amerîka ne, ev Amerîka Bakur e, ev jî Amerîka Başûr e û li vê dekê ev qeşaya ya Bakur, Oqyanosa Qeşaya ya Bakur e, ev jî Oqyanosa Qeşaya ya Başûr e. Temam? Li vê de me destnîşan kir ez we bi hev re oqyanos û parzemînên xwe. Temam? Em herin pirsa duyemîn. Sedemên van diyardeyan şîrove bike. Du sedem ji me hene, a ewil kêmşorbûna deryaya nîvqatbirê tevî ku germahiya ava wê jî bilind in. Çima li vê dekê me got nîvqatbirê? Ji ber ku barana wê gelek. Temam? Li cem me nîvqatbirê kêmşorbûna ye ji ber ku hertim li wê de baran e ew xwêya vê dekê xwêya wê şorbûna wê kêm dibe. Temam, a dîtir tîrbûna ava deryaya mirî bilind e. Çima tîrbûna wê bilind e? Ji ber ku germahiya wê, ji ber germahiya wê, ji ber kûrahiya wê jî û ji ber cihê wê û ji ber ku barana wê kêm e. Temam, ji ber germahiyê û ji ber ku em bêjin kûrahiya wê, ji ber cihê wê jî û kêmbûna ava wê, kêmbûna ava baranê. Temam. Em herin a sisiya van diyardeyan peynase bike, kendav, bendav û co. Li vê dekê kendav û bendav û co. Kendav çi bûn li cem me? Ji avên ku ji sê hêlan bi bejahiyê dorpêç kirine em jê re dibêjin kendav. Bendav çi ye? Ji bendên çêkirî yên di rêgeha çeman de tê avakirin û golekê ava çê dikin em jê re dibêjin bendav. Temam, a sisiya co ji riyên avê yên ku di navbera du rûbarên avê de hatine vekirin, em jê re dibêjin co. Temam, li vê dekê me em giyan dawiya pirsê xwe nirxandinê, me waneya xwe bi dawî kir, me li cem xwe nas kir bê avê me çi ne jî û pirsê xwe nirxandinê ji me çareser kirin û di xêr û xweşiyê de bibînin.